Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî misilmana Di vê sohbeta xwe de em ê behsa sebrê bikin. Ka sebir çi ya û mukafatê sebrê çiqas a em ê behsa wê bikin. Gelî misilmana sebir çend qismê sebrê hene. Sebra li ser taet heya yanî ji bona ku miho îbadet ji Xuda re bikê Li ser wî îbadetî miho dewam bikê, miho dev ji îbadet neberdê, sebrê dixwazî. Ew jê re tê gotin sebir. Mesela ser pênc wext li mêjê xwe miho dewam bikê, dewamlî miho li mêjê xwe bikê, sebrê dixwazî. Meha Remezanê miho rojî bigirê, sebrê dixwazî. Çimku bedena miho îziyetê dibînê, Miho sebrê nekê miho nikarê rojî bigirê. Însanekî ku malê wî hebê zikatê bidê sebrê dixwazê. Çunku însanekî ku sebra wî nebê nikarê tehemul bikê li ser dana malê xwe ku malê xwe di riya Xwedê de bidê. Qismê diduwa sebra li ser terka guneha. Çunku nefsa însanî, nefsa emmara ku emrê miho bi nebaşiyê dikê, dixwaze ku miho bikeve guneh de. Êdî însanekî ku sebrê bikê, xwe ji wa guneha dûr digirê. Yanî sebrê dikê, heramiya nakê. Sebrê dikê, faîzê nakê. Sebrê dikê, Araqê navexwe. Sebrê dikê bi qumarê naleyzê. Sebrê dikê malê xelkê bi zulmê naxwe. Ev jî çeşîtekî sebrê ye. Qismekî sebrê heye li ser mosîbeta. Wextê ku Xuda mosîbetek anî serê miho, mosîbetek hate serê miho, miho dibêje em ji teref Xuda ve hatina, Û careke dî em ê vegerine bal Xuda ba, miho xwe gunehkar nakê, miho sebrê dikê, ev jî sebir tê hesêbê, yanî sebir gelek qismê wê hene. Edî gelî misilmana ka Xuda Eze we Celle di derheqê sebrê de di Quranê de çi gotiya û Pêxember aleyhî selatu we selam di derheqê sebrê de çi gotiya em ê ji hevdû re bêjin. Xuda Eze we Celle di sûretê Alî Îmran ayeta dusedî de wiha gotiya, Bismillahîrrahmanîrrahîm Ya eyyuhellezîne amenusbîrû we sabîrû. Sedaqallahul azîm. Xuda Eze we Celle Dibê gelî însanê ku we bawerî aniya, sebrê bikin û bi sebrê li qarşê kafira yarişmiş bibin, yanî sebirlî bin. Di sûretê Beqera ayeta 155 de Xuda wiha gotiye. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ Xuda Eze we Celle dibêje, Em ê we îmtîhane bikin bi hinek tişta. Ew tişt jî belî kirine, yanî ka îmtîhanekirina me yê bi çi bê. Ji tirsê, Cana tirs yê bi ser we de werê, cana birçîbûnê bi ser we de werê, cana malê we yê kêm bibê, carna nefsê we yê kêm bibin, yanî ferdek ji ferdê wê malê yê wefat bikê, carna jî fêkiyê we yê kêm bibê, ema mizgîn ji însanê sebirlî re bê. Dibêya Muhammed mizgîniyê bida. Însanê ku sebrê dikişêne. Di sûretê Zümer ayeta deha de Xuda Azze we Celle wiha gotiye, Innema yuweffes-sabirûne ecrehum biğeyri hisab. Xuda mukafat didê însanê sebirlî Mukafatekî bê hisab. Yanî Xuda xêrekê didê wa însanê ku sebrê dikin, ew xêr hisab jê re nîne. Yanî miho nikarê hisab bikê bê hifqa xêr e. Wil qasî Xuda xêreka mezin didê va însanê ku ehlê sebrê ne. Di sûretê Şûra ayeta 43 de Xuda wiha gotiye, Welemen sebera we xefera inne zalike lemin ezmil umûr. Ewanê ku sebrê bikin, ewanê ku sebir kirina û efûkirin kirina, Sebir û efûkirin ji wan emrê ku miho dixwazê ku ji miho re jî hebin. Yanî miho dixwazê ku di bi miho re mewcûd bin ewan tişta bi miho re hebin. Yanî miho dixwazê ku ji miho re hebin. Sebir û efûkirin. Gelî misilmana dîsa di sûretê Beqera ayeta 153 de Rebbê Alemê wiha gotiye, Îsteînû bîssebrî wesselatî înnellahe me'es-sabirîn. Alîkariyê ji min bixwazin bi sebrê û bi limêjê muheqeq Xuda bi însanê sebirlî re ye. Xuda Azze we Celle dibêje dibê limêjê bikin û alîkariyê ji min bixwazin. Sebrê bikin û alîkariyê ji min bixwazin. Yanî însanekî ku sebrê bikişênê, însanekî ku limêj bikê Xuda dibê bila yardimê ji min bixwazin. Yanî ji vê hedîsê tê fêhmê însanekî sebirlî bê, însanekî limêjker bê wextê ku ji Xuda bixwazê înşeallah Xuda yê dê wa. Di sûretê Muhammed ayeta 31 de Xudayê alemê wiha dibêje, Welenebluwennekum hetta ne'lemel mucahidîne minkum wes-sabirîn. Dibê em ê we îmtîhane bikin heta ku em belî bikin însanê ku ji we cîhadê dikin û însanê sebirlî. Yanî heta em însanê ji we yê sebirlî û yê mucahid em belî bikin, em ê we îmtîhane bikin. Gelî misilmana zaten heyata dinyayê îmtîhane ye. Xuda Azze we Cella em anîne dinyayê ji bona îmtîhanê. Însanê ku îmtîhana xwe derbas bike yê mukafatekî gelekî mezin li cem Xuda bînê. Însanê ku îmtîhana xwe xilas neke di îmtîhana xwe de bimînê Xuda Azze we Cella ti mukafat nadiyê de belkî wextê ev însan bêemriya Xuda kiribê ev însan yê werê cezakirin. Gelî misilmana di derheqê sebrê de ayetê Quranê gelek in û belî ne însanê ku Quranê bixwênê behsa sebrê ku hat zanin ku ev ayet dibêjin sebrê bikişênin. Hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam jî di derheqê sebrê de gelek in. Hatiye rîwayetkirin ji Ebî Malik Harisê kurê Asimê Eş'erî, Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, Et-tuhûru şetrul îmanî. Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, Temîzî nîvê îmanê ye. Muhedisa hal û mane li vê hedîsê de ne. Gotiye meqsed ji temîziyê yanî destilmêj, meqsed ji îmanê yanî limêj. Yanî destilmêj nîvê limêjê ye. Çunku bê destilmêj limêj nayê kirin. Li gorî zahirê hedîsê em ê mane bikin temîzî nîvê îmanê ye. Gerek mihoy temîz bî. Gomho bêje Elhemdulîllah mîzanê didagirê ji xêra. Yanî wil qasî xêra Elhemdulîllah zêde ye. Çimku hedîseke Pêxember aleyhî selatu weselam heye gotiye Efdalu zikrî la îlahe îllallah en zikrê bi xêr gotina la îlahe îllallah e. Efdalu duaî elhemdulîllah û en dua bi xêr, en dua meqbûl gumho bêjê elhemdulîllah. Ve subhanallahî welhemdulîllahî temleanî ew temle'u ma beynes semawatî wel erd. Gumho bêjê subhanallah, elhemdulîllah her du bi hevdû re yan jî yeko yeko ara ara erd û asîmana didagirin ji xêra. Yanî wextê ku Subhanallah, Elhamdulillah cuse jê re hebana yanî qasî ara erd û asîmana yê tije kirbana. Wil qasî xêra va kelîma mezin a. Wesselatu nûrun, limêj nûr ha. Bê çawa nûr bi nûrê bi wextê ku em bêjin rohnayî bê miho digihê meqseda xwe, wextê ku miho limêj jî bikê înşeallah mihoyê çê cennetî. Wessedeqetu burhanun, dana sedeqa delîla li ser ku ev însan îmana wî heye. Çunku ancaq însanekî bawermend sedeqa bidê, zekatê bidê û xêra bikê. Wessebru diyaun, Sebir rehnika weke çirayê ye, bê çawa bi çirayê miho diçê dîsî meqseda xwe, miho digihê digihêjê meqseda xwe, wextê însanekî ku sebirlî bê ew jê gihê meqseda xwe. Wel Qur'anu huccetun leka ew aleyka. Qur'an yan delîla Ji te re yan jî delîla li ser te. Yanî Quran yê roja qiyametê bêjê, Ya Rabbî vî însanî ez xwendim û tiştê ku derbas dibû di nava min de pê emel jî dikir. Yanî emrê te bi cih danîn û xweşheramiya jî dûr digirtin. Yan jî Quranê bêjê, Ya Rabbî vî însanî e dixwendim ema emrê te bi cih netanîn û xweşheramiya dûr nedigirt. Yanî yan yê şahidbûnê li ser miho dê yan jî yê miho parêzê, muhafaz, savunmîşkê. Kullu nnasi yagdu febai'un nefsehu femu'tiquha ew mubiquha. Temamê însana ku dikevine serê sibihê de li wa dibê sibih, nefsa xwe dikirin. Însanekî ku emrê Xuda bi cih anîbê wî nefsa xwe kirî, Ama însanekî ku emrê Xuda bi cih neanîbî wî nefsa xwe bire hîlakî. Yanî weke însanekî ku herê pazarê tîcaretê bikê. Wextê ku karekî bikê eva qizinc kir. Ama wextê ku xisar bikê kete xisarê de wî ti qizinc ji xwe re nekir. Êdî însan jî wextê ku dikevine sibehê de nefsa xwe difiroşine Xuda. Yanî weke ku difiroşine Xuda. Wextê emrê Xuda bi cih anîn, xwe ji heramiya dûr girtin weke ku nefsa xwe kirîn û kar kirin. Ema wextê ku emrê Xwedê bi cih neanîn û xwe ji heramiya dûr negirtin, wa nefsa xwe bire hîlakê. Gelî misilmana hatiye rîwayetkirin ji Ebî Seîd, Se'dê kurê Sînanê Xudrî, Xuda ji wa razî bê, her du jî sehabî ne. Dibê hinek însan ji Ensariya, Ensarî ehlê Medînê ne, wextê ku misilmana ji Mekehê hicret kirin çûne Medînê, yanî ku ji Mekehê çûne Medînê ji wê çûndina wa re tê gotin hicret. Ehlê Medînê, misilmanê Medînê arî wa kirin. Alîkariya wa kirin, ji wa re tê gotin ensar, mana alîkar. Êdî dibê hinek ji ensariya ji Pêxember aleyhî selatu weselam xwestin. Yanî mal jê xwestin. Pêxember aleyhî selam mal da wa. Careke dî ji Pêxember xwestin, dîsî Pêxember da wa. Heta ku tiştê li cem Pêxember xilas bûn. Wextê ku tiştê li cem Pêxember aleyhîsselam xilas bûn, ji wa re wiha got, Ku tiştekî baş ku li cem min mabê min ji we neveşartiye. Yanî wextê ku tiştek li cem min mabê ez ê bidime wa, tiştek li cem min nemaye. Û wiha got, Ew kesê ku xwe hewceyî xelkê neke, xwe îfetlî bike, Xuda yê wî efîf ke, yê wî îfetlî ke, yanî wî hewceyî ti kesî nake. Ew kesê ku xwe dewlemend hîsab bike, Çavê wî ne li destê xelkê bê, Xuda yê wî dewlemend ke. Ew kesê ku sebrê bike, Xuda yê sebrê bidiyê de. Û nehatiye daîn daineka ku diha xeyrtir bê û diha zêdetir bê ji sebrê. Yanî en daîna bi xêr ku hatiye daîn ji miho re sebr e. Wextê miho sebirlî bê en nimeta mezin ew e. Gelî misilmana hatiye rîwayetkirin ji Yehya Suheyb kurê Sînan Xuda jê razî bê. Dibê Pêxember aleyhî selatu weselam wiha gotiye, Gotiye ecêb ji misilmanî re, ji emrê misilmanî re edmên me ecêmay. Temamê emrê misilmana ji wa re xêr in. Û ji misilmane pê ve ji ti kesî re ev xêr nîne. Çawa temamê emrê misilmana ji wa re xêr e? Dibê eger ku Xuda ni'metekê lê bikê şukurê Xuda dikê. Ev jê re xêr tê hesêbê. Wextê ku Xuda belakek, musîbetek anî serê wî sebrê dikê ew jî jê re xêr e. Yanî wextê ku qencî jî bi ser miho de hat miho dikeve xêrê de û wextê ku bela jî bi ser miho de hatin miho sebrê dike dîsê miho dikeve xêrê de. Eva her her hereketa miho her emrê miho ji miho re dibe xêr. Yanî wextê miho di vê baweriyê de bê wextê musîbet hate serê miho miho bêje em ji teref Xuda ve hatina em ê careke dî vegerihne bal Xuda ve Eva miho xêrê qizinçkê. Wextê ku Xuda mal da miho, ewlad dane miho, ni'met li miho kirin, Miho şikurê Xuda bikî ew jî xêr ji miho re tê hesêbî. Yanî hem di ferhayiyê de miho şikur dikî, di tengayiyê de miho sebrê dikî, ev her du jî ji miho re xêr têne hesêbî. Însanekî ku îmana wî hebî bi vî şiklî hereket dikî. Ema însanê bê bawerî wextê ku Xuda Ni'metekî li wa dikê, şukrê wî ni'metî nakin. Îsrafê dikin, zulmê dikin, heqê wî malî nadin, eva şukur nekirin, ew mal, ew ni'met ji wa re dibe ezab. Wextê ku Xuda musîbetek anî serê wa, îsyanê dikin, xwe aciz dikin, xwe gunehkar dikin, Ava dîsî Xuda yê wa dê cezayî. Ema însanê bawermend, însanê mu'min wextê ku Xuda ni'metek li wa kir şukrê Xuda dikin, dibê ya Rebî şukur ji te re. Xuda mal da wa, sedeqa didin, zikatê didin. Yanî şukrê mal ew e ku miho sedeqa bidê, miho zekatê bidê. Bedena wî saxlem a, li mêj dikê, rojî digirê, diçê hecê. Alîkariya misilmana dikê. Wextê musîbet hate sêrî, sebrê dikê, dibê em ji teref Xuda ve hatina, em ê careke dî vegerihine bal Xuda ve, eva her halê misilmanî jê re dibê xêr. Gelê misilmana hatiye rîwayetkirin ji Ebî Zeyd Usamê kurê Harîsa xizmetçiyê Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember hem ji wî hes dikir û hem jî ji bavê wî hes dikir. Xuda ji we razî bî. Dibê qîza Pêxember eleyhî selam Hezretî Zeyneb Qasidek şiyande cem Pêxember aleyhîsselam, got bila Pêxember aleyhîsselam were cem mala ma, kurikî wê hebû î li ber mirinê bû. Wextê ku qasid hat ji Pêxember aleyhîsselam re gotin, Pêxember aleyhîsselam got, got jê re bêjin selamê min lê bikin bila sebrê bike û xêra Musîbeta wî kurkî jî ji xwe re hesêb bike. Careke dî Hezretî Zeyneb qasid şiyande cem Pêxember aleyhîsselam ku ji bo Xwedê hatiba na, dibê Pêxember aleyhîsselam rabû çû û hinek eshabiyê dî jî Pêxember aleyhîsselam re çûn. Mesela Se'dê kurê Ubada, Muazê kurê Cebel, Ubeyê kurê Ka'b û Hezretî Zeyd û hinek zilamê dî jî bi Pêxember aleyhîsselam re çûna mala keça wî Hezretî Zeyneb. Wextê ku hatina mala Hezretî Zeyneb, Kurik, ew kurkê tornê Pêxember aleyhîsselam yê nexweş kurê Hezretî Zeyneb dane dest Pêxember aleyhîsselam. Pêxember aleyhîsselam kurik danî ser kaba xwe yanî kire dawa xwe da û dilê kurik lê dida, nefsa wî lê dida yanî li ber sekeratê bû. Dibê hêstir ji çavê Pêxember aleyhîsselam hatin. Hezretî Sa'd got ya Resûlê Xwedê ev çi ya? Yanî va tu digirî hêstir ji çavê te tên? Pêxember aleyhîsselam wiha got, Got ev hêstirê got tu dibînê ev rehmet in. Xuda Eze we Cella rehm rehmê dikê qelbê ebdê xwe ku kîjanî bixwazê. Yanî kîjan ebdê xwe bixwazê Xwedê rehmê têxê qelbê wa de. Yanî Pêxember aleyhîsselam got ku ev hêstir hêstirê ji bona rehmetê ne yê şefqetê ne. Yanî ne ku em haşa li qarşê Xuda tên em ê xwe gunehkar kin. Di hedîseke dî de wextê ku. Kurê Pêxember aleyhîsselam Hezretî Îbrahîm wefat dike, Pêxember aleyhîsselam wiha dibêje, Bêya Îbrahîm, bi wefata te em mehzûn in, dilê me mehzûn e, çavê me hêstra dike, lê tiştê ku Xuda pê nerazî bê em nabêjin. Em ji teref Xuda ve hatina, em ê careke dî çina bal Xuda ve. Gelî misilmana heqîqeten mosîbet zor in. Mosîbet wextê ku xêra wa li miho bifewitê diha zortir in. Yanî wextê ku belakek hate serê miho û miho sebir nekir, xêra wê li miho çû Hingî diha zortir dibê. Ema wextê bela hate serê miho û miho sebir kir, ew mosîbet li ser miho sehl dibê. Hatiye rîwayetkirin ji Hezretî Enes, Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhî selatû weselam derbas bû di ber pîrekkê re, ew pîrek li ber qebrekê, li ber tirbekê digirî. Pêxember aleyhîsselam jê re got, Ku ji Xuda bitirsa û sebrê bike. Pîrekê wiha ji Pêxember aleyhîsselam re got, Ku dev ji min berde. Musîbeta ku hatî serê min nehatiye serê te. Tu ji halê min fêhm nakî. Yanî biya Pêxember aleyhîsselam nekir. Ema Pêxember nas nedikir. Yanî nizanîbû ku Pêxember a, heta wilo cewaba Pêxember da. Ji pîrekê re hate gotin ku ev Pêxember aleyhîsselam bû, Hezretî Muhammed bû. Wextê ku wilo jê re gotin, pîrek hat berê xwe da mala Pêxember aleyhîsselam. Wextê ku hata mala Pêxember aleyhîsselam, kesî li ber deriyê Pêxember nebû, yanî qapîciyê wî nebûn, her kesî karîbû herê hindirû. Pîrek çû hindirû, ji Pêxember aleyhîsselam re got, Goya Resûlê Xwedê min tu nas nekirî. Li qusûra min nemeyzêne. Pêxember aleyhîsselam wiha got. Yanî gotinek got, ew gotin gerek em hemû jî ji xwe re bigirin. Innema sebru inde sedmetil ûla. Got wextê musîbet nû tê serê miho, hingî miho sebrê bikî. Wextê ku çend ro tê ve çûn, zaten miho mecbûr ji xwe re dihisênî. Ema wextê ku nûka musîbet têne serê miho, bavê miho nû dimirê, hingî gelekî zor a. Zarokê miho nû dimirin, hingî gelekî zor a. Ema wextê du meh sê meh çûn, zaten miho ji bîr dikê. Hûn hemû jî zanin, wextê ku cenazekek çê dibê, ehlê wî cenazeyî gelekî diqeherin, dilê wan naçê xwarina, xewa wan nayê, yanî ew cenazê wan ji bîra wan naçê. Ema wextê ku zeman dikeviyê de, wî cenazeyî ji bîr dikin. Wî însanê xwe yanî ji bîrkirineke ku wilo zêde hew pê tê şihin. Êdî ji ber wê yekê wextê ku miho bixwazê xêra musîbetê ji miho re werê, wextê ku nû musîbet hatine serê miho, miho sebrê bikê. Miho bêje em ji teref Xuda ve hatina, em ê careke dî vegerihina bal Xuda ve. Gelî misilmana hatiye rîwayetkirin Ji Ebî Hureyra, Xuda jê razî bê dibê Pêxember aleyhî selatû we selam gotiya, dibê Pêxember aleyhî selam jî dibêjê Xuda eze we celle gotiye, yanî hedîsa qudsîya. Dibê ebdekî mu'min wextê ku ji ehlê dinyayê hijêkirê wî ez wa Rihê wa bistênim. Û ew jî sebrê bikişênê mukafatê wî însanî cennet e. Yanî di dinyayê de însanekî ku miho jê his dike û wextê ku wefat bike miho jî sebrê bikişênê li ser Xuda Eze we Cele di mukafatê wê sebra miho de yê cenetê dê miho. Çiqa ni'metekî xweşî mezin a. Yanî musîbet ku hate serê miho, miho sebrê bikişênê, miho xwe gunehkar nekê, Xuda Eze we Celle yê cennetê dê miho. Yê miho yê xê cennetê de. Di hedîseke dî de hatiye rîwayetkirin ji Hezretî Enes, Xuda jê razî bê, dibê min ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam sa kiriya, Pêxember aleyhîsselam wiha gotiya, dibê Xuda eze wecelle gotiya, yanî ev jî hedîsa qudsî ye, Wextê ku min ebdê xwe min îmtîhane kir bi her du çavê wî, yanî hafiz bû û sebir kir, di bedêla rohnayiya her du çavê wî de ez ê cenetê dimîde. Yanî însanekî ku musîbet hate serê wî û hafiz bû, Xuda Eze we Celle mukafatê sebra wî yê cenetê diyê de. Çimku heqîqeten hafiztî jî wextê rohnayiya çavê miho herê musîbeteke gelekî mezin a, ê wextê miho sebrê bikê xêra wê jî gelekî mezin a, xêra wê çi ya? Cennet a. En nimeta mezin jî ku miho bikevê cennetê de, ku miho cennetê de ebedî bimênê, miho cemala Xuda bibînê, Xuda ji miho razî bibê û miho ji Xuda razî bibê. Hatiye rîwayetkirin ji Etayê kurê Ebî Rebah, dibê Îbnû Ebbas ji min re gotiye Xuda ji wa razî bê, dibê gotiya ez pîrekê pîrekke ji ehlê cenetê şanî te bikim, yanî pîrekka ku ehlê cenetê ye, ku ew pîrek yê çê cenetê, yeke cenetî ez şanî te bikim. Dibê min got belê ka şanî min bide. Dibê got ha ev pîreka esmer. Tu wê dibînî ew pîrek ehlê cenetê ye. Hate cem Pêxember aleyhîsselam got ya Resûlê Xuda eb edrê dikevim û ez cilê xwe ji xwe dikim. Yanî wextê bi edrê dikevim bêhiş dibe demekî Cilê xwe ji xwe dike. Ji Xuda dua bixwaze ji min re got ez rehet bibim. Pêxember aleyhîsselam got, Got eger tu bixwazê sebrê bika û cennet ji te re di qarşê sebra te de Xudayê cennetê dê te û eger tu bixwazê ez ê ji Xuda dua xwazim got tu rehet bibî. Pîrekê got, Got ez ê sebrê kim, bila cennet ji min re bê. Ez ê sebrê kim, yanî sebir seçmîş kir, lê feqet got ya Resûlallah ez cilê xwe ser xwe dihilênim, ji Xuda dua bika wextê ku ez bi edrê ketim got ez cilê xwe ser xwe nehilênim. Pêxember aleyhîsselam jê re dua kir û êdî hew cilê xwe ser xwe hilandin, ema dîsî bi edrê diket ew îziyet didît, ji ber wê yekê Xuda Xuda Ezzewecelle yê mukafatê wê cennetê diyê de. Çimku tiştê ku Pêxember aleyhîsselam got ew rast a, muxalif tê de tune ye. Hatiye rîwayetkirin ji Ebî Seîd û Ebî Hureyra Xuda ji wa razî bê wa jî ji Pêxember aleyhîsselatu weselam sa kirina, Dibê misilmanek wextê ku biteebê, wextê ku nexweş bikevê, wextê ku biqeherê, xemgîn bibê, eziyetek lê were kirin, derdek jê re çêbibê, heta stiriyekî. Ku bikeve lingê wî de, Xuda Eze we Cella di qarşê van tişta de gunehê wî, xetayê wî sîl dike. Yanî ji vê hedîsê tê fêhmê çiqa siqintiya ku bi ser miho de were û miho sebrê bike, Xuda Eze we Cella xetayê miho pê sîl dike. Gelî misilmana dîsê Peyxember aleyhî selatu we selam gotiya, Ew kesê ku Xuda qenciya wî bixwazê bela tênê serê wî. Yanî însanekî ku Xuda qenciya wî xwestibê mosîbetê werine serê wî, ew jê sebrê ke ji bona wextê ku hate qiyametê ti xetayê wî nemênin. Yan çunku mosîbet wextê miho sebrê ser wa bike, ewan mosîbeta dibine sebebê ku xetayê miho sîl dibin û mukafatê miho zêde dibin, miho êdî diçe cenetê. Însanek çiqa bikeve tengayiyê de jî gerek mirinê nexwazî. Pêxember aleyhîsselam dibêje, Siqintiyeke ku bi ser we de hat, ji bona wê siqintiyê bila bila mirinê nexwazin. Eger ku yanî mecbûr e ku mirinê bixwazê başqe çare nîna, bila wiha bêje, Bê ya Rebbî, heta ku heyata dinyayê ji min re bi xêr a, Ti min li heyata dinyayê bihêla û û wexta ku wefatkirin ji min re deha bi xêrtir bê, ya Rebbî ti rihê min bistêne, ti min bimrêne. Ema dîrek min wextê siqintiyek ser de hat, hema bila mirinê nexwazê, nebêjê xwezîka ez miriba me, deqene ez xilas bûba me. Dîsê hatiye rîwayetkirin ji Hezretî Enes Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhîsselatu weselam wiha gotiye, Wextê ku Xuda qenciya ebdekî xwe bixwazê, di dinyayê de siqintî û bela tênê serê wî. Wextê ku Xuda qenciya ebdekî xwe nexwazê, wextê ku guneha bike jî Xuda di dinyayê de belawa nayênê sêrî heta ku roja qiyametê werê huzûra Xuda, êdî Xuda hingî wî bidê cezakirin. Yanî Însanekî ku di dinyayê de bela û musîbet werine sêrî, demekî Xuda qenciya vî însanî xwestiya, gunehê wî bi wa bela, bi wa musîbeta efû dibin. Ema însanekî ku hîç bela newne serê wî, bila nebêjê ev ji qenciya min e. Bîlxusûs evan însanê ku zalim in zulmê dikin, Neheqiyê li xelkê dikin yan malê însana dixwin û ti bela û musîbet nayêne serê wa, bila zan nekin ku ji wa re deha bi xêrtir e. Belkî Xuda wa dihêlê rojeka ku çav beloq dimênin ku roja qiyametê ye. Mukafatê mezin li gorî musîbetê mezin e. Yanî musîbet çiqa mezin bê Çiqa giran bê, xêra wê jî wilqasî mezin a, wilqasî gelek a. Xuda Ezze we Cella wextê ku ji miletekî his bike bela tênê serê wa, ew kesê ku bi wa musîbeta razî bin, sebrê bikin, Xuda ji wa razî dibe, Ew kesê ku ji Xuda aciz bibin, Xuda jî ji wa aciz dibe. Gelî misilmana, hatiye rîwayetkirin dîsî ji Hezretî Enes, Xuda jê razî bê, dibê Ebî Telha, Xuda jê razî bê, kurekî wî hebû î nexweş bû. Ebî Telha. Ji mal diçê. Wextê ku înê li mala kurik wefat dike. Payre wextê ku Ebî Telha zeman tê ve diçê tê malê, ji pîreka xwe dipirsê dibê ma ka kurikê me çawa ya? Pîrek însaneka ehlê sebrê ya. Pîreka wî navê wê Ummu Suleyma a sebirliya bawermend e. Dibêje Ebî Telha dibê ji wextê ku tu çûyî diha rehettir e kurik. Û şîva wî dênê berê şîva xwe dixwin û sohbeta xwe dikin, diçine nivîna hevdu. Pay ra dibêje Ebî Telha dibê ma wextê ku emanetekî hineka li cem miho bê û werna emanetê xwe miho karê emanetê wa nedê wa, Ebî Telha dibê na. Dibê la xwe Xuda Eze we Cella emanetê xwe bir yanî kurik wefat kir. Ebî Telha aciz dibê. Dibê yanî kurikê emrê Xwedê kiriya û em çûne nivîna hevdu û me êvarî me ji xwe re sohbet kiriya û min şîv xwariye yanî weke ku nemirî diçê ji Pêxember aleyhî selat we selam re dibêjê bi hal û meselê me ev in. Pêxember aleyhî selam ji wa re dua dike, Xwedê ewladekî didê wa navê wî didênin Ebdullah. Dibê zarokê Ebdullah dibê nih kurê wî çêbûn hemûa jî Quran xwendibû. Edî gelê misilmana ayet û hedîsê di derheqê sebrê de gelek in. Me me sêrî de jî got me got sebir sebir sebra ser li ser musîbeta heya Sebra li ser taet heya, îbadet heya û sebra li ser terka guneha heya. Hedîsek duwe dî jî em ê bêjin û em ê waza xwe em ê xilas bikin înşallah. Me dûvdirêj kir ji bo çi? Ji bona ku miho zanibê wextê musîbet hatine serê miho û miho sebrê bikişênê bê ka xêra wê çiqas e, ji ber wê yekê evan hedîsê Pêxember aleyhîsselam me gelekê wa gotin. Hatiye rîwayetkirin ji Ebî Hureyra Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhîsselam wiha gotiye. Pêlewan ne ew e ku hevalê xwe di gemşê de, di gurêşê de didê erdê. Ew ne pêhlewantî ye. Belkî pêhlewanê mezin wextê ku qeherî nefsa xwe bigirê, hakimê nefsa xwe bê. Yanî qeherî xwe zetim dikê, qehra xwe bi cih nayênê, pêhlewantî ew e. Ne ku pêhlewantî ew e ku di do bi gemş bileyzin yek yekî bidê erdê ye. Belkî wextê ku qeherî nefsa xwe zetim bike pêhlewantî ew e. Di hedîseke dî de hatiye rîwayetkirin ji Suleymanê kurê Surad, Xuda jê razî bê, dibê ez li cem Pêxember aleyhîsselam rûniştî bûm, Di zilama pev re munaqeşe kirin pev çûn, yek ji wa rûyê wî sohr bû. Damarê stûyê wî orimî, Pêxember aleyhîsselam got, Ku ez xeberdanekê zanim, eger ku wê xeberdanê bêjê, ev qehra wî yê çê. Eger bêje Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrrecîm, wiha bêje ev qehra wî yê çê. Çûn jê re gotin, Got Pêxember aleyhîsselam dibêje hifza xwe ji şeytanê recîm bike. Yanî wextê ku miho qeherî gelî misilmana, miho bêje Eûzû bîllahî mîneşşeytanî recîm bêhna miho yê fereh bê. Miho qeherî, miho şipiya bê ji xwe re rûnê, qehra miho neçû rûniştî, miho ji xwe re xwe gêr bikê, Yan jî miho ji xwe re herê destilmêj bigirê, çunku qehr ji teref şeytên ve ya, şeytan ji agir hatiye çêkirin, av agir ditefênê, av agir dixemrênê, wextê ku miho qeherî. Mihoy şipiya bê miho ji xwe re rûnê. Rûniştî jî qehra miho neçû miho xwe gêr bikê. Yan jî wextê miho qeherî miho ji xwe re herê destilmêj bigirê bêhna miho yê fereh bê. Hatiye rîwayetkirin ji Muaz, Muazê kurê Enes Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhî selat we selam wiha gotiye, Ew kesê ku qehra xwe daqurpênî û karê jî wê qehra xwe pêk bênê, yanî ji yekî qeherî, karê bûyî însanî, karê neheqiyê lê bikê ema nefsa xwe digirê, wî efû dikê. Xuda Azze we Cella roja qiyametê ji pêl temamê mexlûqata re di bakiyê de dibê were tu kûjan hûr û eynê bixwazî bila ji te re bî. Mukafat diyê de. Yanî însanekî qeherî û qehra xwe da qurpênî Xuda yê li qarşê temamê mexlûqata bakiyê de bê were tu kûjan hûr û eynê ji xwe re seçmiş bikê bineqêne. Zilamekî ji Pêxember aleyhî selat we selam re got, Goya Resûlê Xwedê wesiyetekê li min bike, şîretekê li min bike. Pêxember aleyhî selam jê re got, Go neqehere. Careke dî go ya Resûlallah şîretê li min bike, go neqehere. Yanî wextê miho qeherî, miho qehra xwe bi cih newênê. Em ê vê hedîsê jî bêjin û em ê weaza xwe xilas bikin. Hatiye rîwayetkirin ji Ebî Hureyra, Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhî selatû weselam gotiya, Bela zail nabin têne serê zilamê misilman, pîrekê misilman, ew bela di nefsa wa de têne serê zarokê wa, têne serê malê wa, yanî carna ew nexweş dikevin, carna zarokê wa nexweş dikevin, carna malê wa çi telefê, heta ku leqayê Xuda werin û ti guneh li ser wa nemînin. Xuda Azze we Cella me bigerêne ji wa însanê ku sebrê dikin. Xuda Azze we Cella me bigerêne ji wa însanê Ku wextê Xuda ni'met li wa kirin, şukrê ni'meta dikin, şukrê Xuda dikin û wextê ku musîbet jî hatine serê wa sebrê dikin û Xuda mukafatê sebrê bidê me. Xuda Azze we Celle miriyê me efû bikê. Xuda Azze we Celle nexweşê me şîfayê ji wa rê bişênê. Xuda Azze we Celle dunya me jî ji me re biselhênê, axireta me jî ji me re biselhênê. Xuda Azze we Celle di dunyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê êgir muhafaze bikê. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bit.